Îro temaşevanên hêja ji bo vê rojê gelek bajaran programên rengîn hebûn. Hinek deran ji bo jinan îro bê pere xîzmet hate dayîn. Herwa ji bo roja jinan rafting hebû li hin bajaran. Programên rengîn li gelek bajaran hatin kirin. Li kîjan bajarê me ji bo jinan kîjan program hebûn? Vêga me lê binêrin. Di heştê Adarê Roja Jinan a Cîhanê de heyecaneke mezin hebû. Li Entabê kuaföreke jinan îro bê pere xizmet da hemzayendên xwe. Dîlan Oztunca ku bi saya teşwîqa şaredariyê hînî kuaföriyê bûye li gel xwe pênc kesan jî îstîhdam dike. Oztunc di roja jinan de bangî jinan dike ku ew jî ji xwe re karekî ava bikin. Bila biçin, bila hin bila tiştekî dest xwe bigirin. Hanî jinik mal de çênabîtin. Jinik jinik hanî çiku jinika dernakevî çênabîtin. Her qursê tiştekî bizana, tiştekî baş bizana ki ku mesela sibayîna du siba bo te qatqiyê sağlamış ketin. Li Şirnexê ji bona Roja Jinan çalakiya raftingê hat lidarxistin. Sporvanan ji bo heştê Adarê pankartên cuda hildan û roja xwe pîroz kirin. Koma raftingê spora xwe vê carê diyariyî jinan kir. Belê îro heştê Adarê Roja Jina ye. Ji ber wa jî em li Bölga Bêşebabê Xabûrê çayê de me raftingê ji ber wa kir, me roja wa pîroz kir û ji vê rê jî ez jî dibêjim roja jina hemişka pîroz bîtin. Li Dêrika Mêrdînê şaredariyê li ser roja jinan fîlmek amade kir. Di dîmenê de jinên cilên herêmî li xwe kirine roja jinan pîroz dikin. Her wiha di fîlmê de do jinên şehîdan, jineke astengdar û pîrejinek jî cî girt. Dünyayı renklendiren kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Li Midyadê jî Navenda Civaka Pirarman Çatomê û Navenda Piştgiriya Malbatan a Demê pîrozbahiyek li dar xist. Di pîrozbahiyê de beşdar bi tevahî jin bûn. Zehf kêfxweş bûn. Hinek got hîç me di heyata xwe de me ti kesî çîçek neda me, vê roja me jî pîroz nekirin. Gelekî kêfxweş bûn. Zehf xweş derbas bû. Ez jî dêk kim. Ji ber wilo zehf etkinlike xweş bû. Qeranfîl dane me. Zehf kêfa me hat em kêfxweş bûn. Kêfa me were tişta dikin ji me re. Etkiniyeka xweş e ber ji hemû pîreka re çêkin. Em li vê derê ne mutlî dibin ji ber wê yekê. Jinan bi pankartên cuda bal kişandin ser tundiya li dijî jinan jî.